ده سال لسر کوچبارکردنا خەباتکارê Kurd Mamosta Mihemed Nezîr Mustafa sekreterê giştiyê berê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî îro derbas bûn. Ku bi barkirina wî xebatkarê Kurd, miletê Kurd û tevgera Kurdî li Kurdistana Sûriyê xebatkarekî bihêz û rewşenbîr û niştiman perwer ji dest wan çû. Belwestên xwe yên Kurdperwerî dihat naskirin, yek ji serkirdeyên xwedîrol û xuya bû li ser asên siyasî, rewşenbîrî û civakî û yek ji mafnasên Kurd yê herî xuya bû. ji bilî ku ji malbateka Kurdperwer û niştimanî heza xuyayî bû. Mamosta Nezîr Mustafa sala 1939 li Dêrikê ji dayîk bû ku ji malbata Eliyê Yûnis serkirdeyên şoreşa Sasûnê li Kurdistana Tirkiye ne. Di sibata 1958 de tevlî refên partî bû di desteyên El Partî de kar kiriye ku ji endamtiya Komîteya Navendî re piştira polîtbîroya wê re di Kongreyê yekem de hat hilbijartin. Piştî Kongreyê Niştimanî Yekbûnê ku li Herêma Kurdistanê sala 1972 de hatibû encamdan. Di tebaxa sala 1973 de li gel hejmarek serkirdeyên El Partî ji ber ku biryara Kemera Erebî red kirin ji aliyê rejima Behsa Sûrî ve hatin girtin û li Hesekê hatin zindan kirin û demeke dirêj di zindanên rejimê de yên tekane demaye. Di sala 1981 de serbest hat berdan. Piştî ku ji zindanê serbest hat berdan, karê xwe rêxistinê ta demekê rawestand lê wek fikr û bawerî û siyaset dûr neket. Piştî ku emîndarê giştiyê El Partî Mamosta Kemal Ehmed Derwîş şehîd ket, duê demê de wek erkekî ji aliyê xebatkar Mustafa ve û li ser daxwaza hevalên partiya xwe cardî vegeriya kar û di Kongreyê heştan de ji Komîteya Navendî re hat hilbijartin. Di Kongreyê nihan de yê partî wek sekreterê giştiyê El Partî hat hilbijartin. Her wiha di Kongreyê dehan de serkirdeyetiya El Partî ew hilbijart tevî ku nexweş bû nikarîbû amade be. Mamosta Nezîr Mustafa yekemîn xwendekarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê bû ku ji kulîja mafnasiyê derçû û wek yekemîn parêzer û mafnasê Kurd li parêzgeha Hesekê kar kir û bi zîrekbûn û wefadarî û şarezayiya xwe dihat naskirin ta ku bû lê vegera piraniya mafnasên parêzgehê. Di sala 2006 de bi nexweşiya penceşêrê ket û bi alîkariya Serok Mesûd Barzanî li Fransayê çareseriya wî dihat kirin. Ta ku sala 2008 de ji ber nexweşiya penceşêrê roja duşemê 22 meha 12 koça dawî kir. Bu barkirina Mamosta Nezîr yek ji xebatkarên Kurd yên xwedî xebat û kar û berevanî di ber mafê miletê Kurd de ji dest tevgera Kurdî û miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê çû lê di hiş û raman û dilê gelê Kurd de hin jî saxe nayê ji bîr kirin.